dibê, Êzîd Xan pê qewîtir dibê. Bila neke Iraq, dinya û alem hemû zanibê. Heta ew dijminê xwînvexwer li nêva civaka Êzîdî de îro terempêla sivîl bê topbaran bika, ka hikûmeta Iraqê, ka parastina hikûmeta Iraqê, ka parastina dewleta. Ew dewleta ka îro xwe neparêzê û miletê xwe neparêzê û şabê xwe neparêze, ew îro ne dewlet e, ew îro ji dinya xera bûye. Îro yek îhtirafekê bi wê dewletê nake. Teyarên Erdogan li ser Iraqê bigêrê, bila bes li sivîla bida, bila bes miletê sivîl topbaran bike, bila bes xelkê Şingalê ji xwe re hedef bigirê. Bila nekevne dewlet rabine ser xwe, bila teyare bisekirîn. Bila hikûmeta Iraqê îro hevalê wan teyara ye, îro hevalê Erdogan e. Em îro dewleta Iraqê şermezar dikin. Ew dewletên ke pişta dijmin digirin û teyarê di wan nasekinînin em îro wan şermezar dikin. Êzîdxan yeka yeka hal hala basî beleka. Êzîdxan yeka yeka hal. Em niha vê meşê çêdikin ew her melehekî pêşengekî me fermandarekî me li bin îlama Iraqê de dête şehîdkirin. Em jî niha dibêjin ega niha em heta em sax in bila dijmin nebêje em ê hecarekê pêşengekî wan û şervanekî wan kujin em dayî jî em jî li pê şervanê dixwe ne li pê şehîdê dixwe ne em jî şehîd bikevin em axa xwe û em rûmeta xwe em dijmin ve naspêrin. Em niha dibêjin çima neke dewleta Iraqê û dewletê navnetewî ne. Her careke êrîşê ne ser miletê me êrîşên ev ev şervanên me bi şehîd êxin. Em neçûne deriyê kesekî em ê li cihê xwe li axa xwe em ê wî parastina xwe dikin. Niha dijmin çi ji me divê? Ev ferman hatine bes bû. Niha vê cihera wê fermaneke dîtirê îne serê me. Niha em dibêjin vê derê dewleta Iraqê berpirsiyarê van teyaraya berpirsiyarê van topbarandirkirinê êke şervanên me têne Şehîdkirin her heftî carî yanî hevalê ê dijwar çûye dewleta Iraqê çûye Bexdayê çûye dera û hatiye li vê derê tên şehîd têxin. Em li vê derê dibêjin dewleta Iraqê ke tiştekî ji Êzidîya re neke, tiştekî Şingal re neke, bila neke îlameke xwe diyar nehêle. Bila niha çi îlamê wan im dera wan Şingal li daliqandî çi dêşê wan li vê derê ye. Bila neke xwe vekêşin, bila neke de Dinya hemû zanibe em bê dewlet in, em bê tişt in, em Şingala tinê ye da em karibin dengê xwe, hawara xwe bigihîne miletê dî, em bigihîne dewletê dîtirê. Heke parastina şe'bê xwe neke, parastina Şingal neke, eyb e. Ev çi ev çi dêş e, çi tişt e tîne digêre û ew ê çêdike. Em niha li vê derê dibêjin heta yek ji me heye, em ne terka axa xwe din, em ne terka şervanê xwe din, em dayik. Ew zarokên me ne û kezeba me ne, îro kezeba me dijmin şewitîne. Rast e kezeba me şewite, çavên me bi hêstir in. Bes em herî dibêjin em li pê şervanên xwe ne, em li pê rûmeta xwe ne, çi bikin em dest danaynin heta yekî Êzidî heye, em li pê şeref û namûsa axa Şahê Şingalê ne. Ser çav e. Bijî berxwedana YBŞ'ê! Her dîsa qesfa teyareyê li ser welatê me çêdibe û her carî pêşengekî me hedefê digirin û zanê difikirin heka hedefê girtin pêşengiyê tên me wê şexsê pêşengtiyên me de civaka êzdî dixwazin tune bikin lê bila baş zanibin heka çend pêşengtî me çûne jî ev fikir ti carî namire. Fikrê xweseriyê çi carî jî namirê. Heta li Îtalî jî vê carî hatine vê derê serê wan îşkeynandin. Lê caranî ter em ê zan bi çi jî bikin. Ji ber heka ev tişt çi carî jî qebûl nabe. Ê heka îro dinya û alem pêş çavê dinya û alemê hevalên me şehîd dibin. Ê ke pêşengtiyê civaka êzdî re bike îro şehîd dibine. Lê. Em ê yanî weke civaka êzidî bi sedan jî em ê bidin ber doza wan. Çi jî bibe mere bibe. Rast e Erdoganê faşîst wasînekê hevalên me dijminê bav û kala ye. Di hevalên me şehîd têxe. Weke ez bêjim çawa Mam Zekî şehîd ê xistin. Çawa ez bêjim hevalê Seîd şehîd ê xistin. Çawa jî bi deha hevalên me. Îro jî hevalê Dijwar hevserokê desteya rêveber. Ê heke cê xwe tê de digirt, ê heke di rojê pêwîst de esker bû û rojê di lazim de mamosta bû civakê re her tim jî ji bo na çareseriya pirsgirêkê id milet pêşengtî di wir de daye meşandin. Em dibînin hevalên me wisa ne şehîd dibine, yek du yekê şehîd dibe ya jê re bêdeng dimîne ya. Dewlet li vê derê, hikûmeta Iraqê li vê derê ya û cudê wan weke timtal e. Weke timtala wicûdê wan li vê derê çi dikin? Çi dikin heke nikaribin esmanê êşîganê jî biparêzin? Çi dikin heke nikarin hemwelatên ên xwe biparêzin? Ê heke li vê derê nikaribin parastinê bikin, hebûna wan li çi re? Ê heke îro bêdeng bû ji vê meselê re? Ê heke îro bêdeng bû ji şehadeta hevalên me re? Em eşkera dibêjin ew hevkarê dijmin e, ew hevkarê Barzaniya. Ew hevkarê Osmaniya ye, ew hevkarê Tirka ye. Em ê serê wan bişkênin, Êzidî jî bin. Heke Êzidiya jî pişta wan girt, em ê serê wan bişkênin. Em ê nehêlin li vê derê bibin. Heta nekî em milet li vê derê ne. Ev berxwedana milet çi jî bibe bere bibe. Em dev ji berxwedaniyê bernadin. Îrada me zeîf nabe. Dehqatî wê. Sed qatî wê îrada me wê qewîtir bibe. Çend jî bibe bile bibe ez dî nabine tune. Hala Tawusî Melek e. Qecarek ji weşeyî navê, qetiliyakî ji xwî navê, xwedê firqa wa û Tirkiye qûnkeka cixara nîne. Hûn û Tirkiye yek in. Cêşê Iraqê. Dewleta Başûrê Kurdistanê, a Iraqê, a Tirkiye hemî yek in, hemî xayîn in, hemî di weka yek in xayîn in.